Li gundewarê Şamê di 48 saetên borî de dîsa firokeyên rejîmê bajarê Dumayê topbaran kirin û komkujiyeke mezin li wir çêbû. Herwiha heman jêderan dane diyarkirin ku di encama wê topbaranê de bêtirî 6 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û derdora sêsidên din birîndar ketin û bi dehan ji wan birîndaran rewşa wan pirî zehmet e. Herwisa tê zanîn ku piştî ku Ceyşa Îslamiya li Dumayê hemû xalên xwe yên li wir girtin, tu çekdar di hundirî bajêr de neman. Her li gundewarê Şamê çalakvanan ragîhandin ku ketîbeyên artêşa azad û piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re wan hejmarek ji avahiyên rejîmê kontrol kirin. Herwisa hate diyarkirin ku di encama wê operasyonê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ji wan birîndar ketin. Di heman demê de li taxa Cober artêşa azad xefkek ji hêzên rejîmê re vedan û di encama wê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li aliyekî din firokeyên rejîmê avahiya Elmuallimîn ya li taxa Cober bi mûşekên germahî topbaran kirin û ew bi tevahî wêran kirin. Li gundewarê Laziqiyê artêşa azad xalên hêzên rejîmê yên li bajarê Qirdaha bi mûşekên gira topbaran kirin. Herwiha li gundê Şibêtliyê jî artêşa azad bargehên hêzên rejîmê û milîşeyên Şîî yên ku li wir bicih bûne bi topên hawinê armanc kirin û hate diyarkirin ku di wê topbaranê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ji wan birîndar ketin. Di heman demê de artêşa azad xalên leşkerên rejîmê yên li Çiyayê Dûrîn bi mûşekan topbaran kirin bêgo encam were naskirin. Li bakurî gundewarê Helebê Eniya Şamî ya artêşa azad di daxuyaniyekê de ragîhand ku wê û piştî pevçûnên tund bi çeteyên Daişê re gundê Elqirmil û baxçeyên Xirnata yên li navçeya Fafîn kontrol kir û da zanîn ku di encamê de gelek ji çeteyên Daişê hatin kuştin. Li hêleke din li taxa Amiriyê odeya operasyona rêzgarkirina Helebê grûpên leşkerên rejîmê yên li wir bicih bûne bi mûşekên hawinê topbaran kirin û hate diyarkirin ku di encamê de gelek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li Dêra Zorê jê derên meydanî ragîhandin ku firokeyên rejîmê yên leşkerî bîrên Umer û tîm yên petrolê bombebaran kirin. Herwiha li derdora bajarokê Elşola pevçûnên tund di navbera çeteyên rêxistina Daişê û hêzên rejîmê de qewmîn. Li aliyekî din bijîşkên bajarê Dêra Zorê dane zanîn ku ji ber kêmbûna derman û xwarinê nexweşiya kezebê li taxên Cûra Qisûr û Herabeş yên dibin kontrola rejîmê de belav bûye. Li sêgoşeya coğrafîya di navbera gundewarên Der'a Quneyt û Şamê de hîn jêderan ragîhandin ku pevçûnên tund di navbera artêşa azad li hêlekê û milîşeyên Şîî û Iraqî li hêleke din de qewmî. Herwiha hîn jêderan dane diyarkirin ku di encama wan pevçûnan de hejmarek ji hêzên milîşeyên Şîî hatin kuştin û gelek ji wan birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên rejîmê gundên bajarê Der'ayê topbaran kirin bêgo encamên wê were naskirin.